Rawestîn Berêz Ebdulbasit Hemû endamê Mekteba Siyasî ya Parta Demokrata Kurdistana Sûriyê ji Dortmund bi rêya Skypeê tê digel me de be. Berêz Ebdulbasit ev demê ya baş. Çawa hîn gehiştine vê biryarê bi taybetî jî di vî demî de xwepêşandan bêne kirin, dê çawa xwepêşandan bi rê ve biçin hemî di êk dem de yan jî ji yek cuda dê bin bajaran? Pêşî de êvar baş e, dem baş bû wa Kurdistan 24. Bi rastî ev biryara Emîndariya Giştî ya ENKS'ê ji bo nî xwepêşandanekê biryareke di cihê xwe de ye. Bi hawara miletê xwe ve bê, bi helwesta miletê xwe rajiyê de li hemberî vê kiryarê, vê rêberiya xweser ya ku nav xwe kiriye rêveberiya PYD'ê ku bûye bela li serê Kurdan. Dema yanî her tim bûrde diçe ro bi ro rewşa Kurda xirab dibe. Ji ber vê yekê jî bi rastî siba weke biryar hatiye danîn, wek çawa daxuyanî hatiye danîn miletê me wê rabe û helwesta xwe diyar bike û bêje vê rêveberiyê heta vê qonaxê û bes e. Yanî divê ev helwest her kesek rola xwe bilîze û rê li pêşiya va kiryarê rêveberiya xweser ya PYD'ê ku bi rastî bûye weke bela li serê Kurdan. Hêvca gele cara çalakî birêveçûyîne li dijî rêveberiya xweser, dijî bi taybetî jî biryarên wê sepandina her yasayekê li ser xelkî. Lê guhdan nebûye ji aliyê din ve. Vê carê çi tiştekî cuda dê bête kirin? Yanê hîn piştrast in guhdariyek dê hebe baş e eger tiştek nehate guherîn, xwepêşandan heta kengî dê berdewam bin? Yan jî dê çi çalakiyeke din bête kirin? Kekê min o yanî ew helwest û xwepêşandan bi rastî tiştekî gelemperî ye. Divê mirov dîwarê tirsê bişkêne û ez bawer im siba gelek hewldanê rêveberiya PYD'ê dixwaze rê pêşiya va xwepêşandana bigire ji ber ku riya tirsê bişkêne, binihêle xelk derkeve bi biryarê xwe yê çewt xwedê giravî Min sîwana eno wela hezir heye. Ji ber vê yekê jî gelo pirs ew hezira ku ji bonî slogan û derketinên meşa li Kobanî û sûretê Ocalan dihildin ewana ne kofîd û çîk heye. Lê ez bawer im vê carê wê gelekî rola xwe bilîzê wê milet baş rabe ser piya ji ber ku berê mehanê PYD'ê tim û tim eno welahî siyasî xîlaf heye. Îro miletê Kurd gihaye astekê berçî ye, bo dorpêç bûye. Ji ber vê yekê jî evana wê serî hildin û ev ro bi ro hate diyarkirin ji miletê me re ku ev rêveberî ne mumkin e karibê xizmeta miletê Kurd bike. Ji ber vê yekê jî ez bawer im ew ê rê vebe û wê ev pêşerdan xwe berdewam bikin û û rê pêşiya tirsê bê girtin û ev tirsa ku li ser miletê me meşiye bi rastî wê bê şikandin. Baş e, eger rêveberiya xweser pinceta ku destîriyek a we nîne, nizanim ka we destîriyek ji wergirtiye yan ne ji bo encamdana xwepêşandanê îtîrafê pê dikin destîriyê ji wergirin yan ne. Eger wana kire hincet û asayîşa PYD'ê yanê destêwerdana xwepêşandana kir, wî demî dê helwestê we çi be? Helbet yanî em berxwedanê xwe dikin yanî ji hemû aliya û ev muteweqe e yanî ev dorpêçkirina esayîşê PYD'ê wê bike wê xelkê bitirsên. Lê ez bawer nakim miletê me serî bitewêne û wê berdewam bike ser xwepêşandanê xwe û helbet raya giştî û ez bawer im piştî ku îro li Qamişlo û Gundewar û bajarê Kurda wê meş dest pê bikin ez bawer im wê asta wê ser asta Ewropa jî hinekî Rabe ser piya ji ber ku mesela wê siba hinekî xuya bê çawa gelo wê rê bidin û xelk xwe tebîr bike, xwe derbirîn bike ya na. Ez bawer im yanî îro guhaya qonaxekê divê rê pêşiya va kiryarê PYD'ê û berdewamiya wê li ser miletê Kurd hinekî bê sekinandin û li xwe vegerin û rê bidê miletê Kurd ku xwe tebîr bike ji ber ku bi rastî îro tu miletê Kurd dikişêne kuştinê, talankirinê, wêrankirinê û berçîbûnê yanî rê nemaye ji pêşiya te re got rabe ser piya û tu bêje na û ew dengê jina Kurd ya rastî ku li Amûdê rabû heqîqeta êşa derdê miletê Kurd tebîr kir. Baş e, hindek tenaquz di vê meselê de heye ez bînim. Mesela bo nimûne ji aliyekî ve diyaloga Kurdî-Kurdî heye, Amerîka piştgîriya wê dike. Yanî heta berî hefteyekê jî dîsa peyama Amerîkayê heye ji bo dîsa rûniştinê, dîsa destpêkirina diyalogê. Lê hîn dîsa dijî hev dût rawestin. Yanî hîn dê çi peyamekê bigehîne Amerîka eger wisa be? Temamî dî dî nav biçe yan jî cuda ye. Na ne wilo ye. Îro miletek ev xwepêşandanekî miletek dirabê dibêje na. Ne ino ene kesê tenê dirabê. Ev hemû partî û rêxistin û civata sivîl û rêxistinê jina û xorta dibêjin na. Yani îro Bes kê rêk xistiye? Xwepêşandan kê rêk xistiye? Meselen bo nimûne, bo nimûne eger eger welatî bin. Eger welatî bin boçî alî aliyên din taybetî jî xwe xwedanên xwepêşandanê dine nas kirin. Ev welatiyê Kurd in yanî îro miletê Kurd gihaye astekê nanê wî nemaye dîfaa nanê xwe dike. Îro îro jiyan tê de lê hatiye tengkirin. Îro nema maye ew rêveberiya îro ku miletê te berçî dibe, talan dibe, wêran dibe, gund û bajar vala dibin, li gunda hemû xitiyar maye. Baş e ev rêveberî çi dixwaze? Yanî helbet divê tu vê tu xizmeta miletê xwe bikî. Îro heke te di helwesta siyasî û ecendê xwe yê netewî de jî tu dervî wê yî û tu dijî wê yî jî tu xwe dewletê naxwazî. Tu şerê kurda dikî, tu kurda digirê, tu çalaka digirê û tu xwarinê ser kurda xwe dikî û îro Kurdistana Sûrî yanî zengînbûn herêma Sûriyeyê de ye. Çawa tê karibe îro nan û mazot û jiyan li xelkê teng bo nema karin jiyan bikin. Ji ber vê yekê jî gihayê astekê miletê Kurd bêje na. Çîrok ne mesela diyalog û û mesela ene kesê û mesela PYD ku ev wa weke maraton dixwaze Kurda bikişêne qonaxê windakirinê. Yanî ev helwesta miletê Kurd e yanî ji bo hebûna xwe xwe Baş e madem helwesta miletê Kurd e yanî heta meselen ew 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 xelkê di nava xwepêşandanê de axiftîn got hema Reng e eger wisa rewş berdewam be ew li ser erdê xwe bimirin ji birsa de. Ji bilî xwepîşandana ku xwepîşandan yên xelkî ne, xelkê sivîl dê encam bidin. Sibayî li hemî bajara dê bikevine ser cadeya. Hîn partê di nava ENKS'ê de hîn dê çi bikin? Rûniştinên we berî nûke demê dibê de dê digel rêveberiya xweser hebin, biryarên yên siyasî bêne derêxistin, çareseriyeke bi rêkên siyasî hebe. Ew qonaxek dî ye keke keke tevlûhevî mamoste Delal. Ew tevlîheviyek e. Îro miletek berçî dibe jiyana wî nema peyde. Ew qonaxek îtîfaqek siyasî ye. Ene kesê tim Temam mebesta min jî mebesta min jî her rewşa xelkî ye. Rewşa xelkî nûke bo nimûne. Hûn jî dibêjin divêt rewşa xelkî bête çareserkirin welatî jî daxwaza mafê xwe dikin. Welatî daxwaza mafê xwe dikit xwepîşandana. Hîn dê çawa bêjine rêveberiya xwe ser hîn xeletên xelkê ji bir sat mirit an jî hîn peyamekê bigihêne Amerîka hîn bêjinê babo ev tiştê li ser erd çêdibit xelkê ji bir sat mirit. Dibêjin Bêguman, bêguman, bêguman em ê ser du asta biaxivin, bişuxulin. Asta cemawerî, asta xwepêşandana û asta siyasî û diplomasî de. Ez bawer im siba wê miletê Kurd diyar bike û wê bajarê Qamş û xwepêşandan diyar bike. Wî çaxî jî yê ew dezgehên dewletan, ew kesên îro Fransa ye, hêzên navdewletî helbet wê bimeyzênin û ev rêveberî Ne mumkin e karibe bibe alternatîfek demokratîk di herêmê de yanî. Ji ber vê yekê jî ez bawer im weke îmtîhanekê ji bo miletê. Lê tiştê herî armanc ino miletê Kurd ji bin dîwarê tirsê derkeve dibêje PYD na yanî. Ev meseleka berçîbûnê ye ne meselek siyasî ye. Ji ber vê yekê jî tevlûhevî nebe yanî. Îro miletê Kurd feqîr e nema hej siyasetê heye. Îro bahweriya wî bi siyasetê Baş e baş e boçî Amerîka boçî Amerîka deng nake. Nûnerê Berêz Ebdulmus, yanî bo nimûne nûnerê Amerîka bi xwe ji li Rojavayê Kurdistanê ji Sûriyê heye rewşê dibînin rewş gelek xirab e. Boçî ew jî agehdariya rêvberiya xweser nakit rewşê çareser bikin? Ez bawer im Amerîka ew ê rola Mamoste Delal ez bawer im Amerîka dişopênê û ê ji wa re bêjê na yanî û ez ne bawer im yanî ev tiştê wa ser miletê Kurd herê serî. Ji ber helbet Amerîka dixwaze diyalog herê serî. Lê ez bawer im ev xwepêşandan û rakirina milet wê dengê xwe bigihênin astên mezin. Bêhtir karibin Amerîka, dewletên dîtir yanî bi hawara vî miletî verê û ev milet hatiye zindankirin ji berçîbûnê, ji girtinê, ji talankirinê. Yanî îro xort û ciwanên Kurda her malek hatiye şehîdkirin. Yanî heta kengî ev rêveberiya xweser qurbaniyê miletê Kurd bide, qurbaniyê siyasetê xwe yê çewt û ne yekrêziya mala Kurd û li ser Kurda şûrekî wêna ser pişta Kurda û ser xwîka Kurda berdewam e. Yanî îro li Minbicê teracuh dike dema ku manatiq û herêmê Kurdî nahêle ew biryar bisekinin ji ber vê yekê jî biryara 115 di bin fişarekê de Mesela hemiyê master mesela hemiyê master giranbûna buhayê mazotê ye, sotemeniyê. Demekî de gelek navçeyên Rojavayê Kurdistanê heta Amerîka bi xwe jî diparêze. Hinceta wê heye ji bo îmana wê ya Rojavayê Kurdistanê weke mesela welatekî wekî Rûsyê yan jî Tirkiyê dibêje. Ew petrole bi rêkên qaçax çi te ji derve yan jî radestî hikûmetê te kirin bêyî ku bi taybetî jî xelk qazancê bike. Belê. We we data hejmar berdest hene hîn bi rêkeke ya yasayî vê meselê çareser bikin girêdayî qûtê xelk. Birayê ezîz ew Amerîka dizanê xal bi xal PYD û bitrol çawa digihê herêman dîtir û digihê rejîmê û çawa kiryara dike ewana baş dizanin û em jî dizanin tiştê li ber destê me em digihênin wa hêzên navdewletî bêguman her tiştî bin kontrolê de û dizanin lê hûn dizanin jî daîmen îro Tevlîheviyek, danûstandinek siyasî ji bo nî çareseriyê dibe. Îstiqlal dike PYD ev rewşa ku hinekî nêzîkbûnên dewleta çêdibin li ser masê û îro jî şandeka me ya kurdî û îro tevgerek siyasî û diplomasî li Cinêv, li New York û Washingtonê tê kirin û Amerîka û Rûsya li hev dirûnin û Îsraîl û Rûsya û Amerîka ji bo nî çareseriyê bikin. PYD dixwaze Şûr û berçîbûnê li ser Kurda berdewam bike û Kurda mijûlî tiştên zeîf bike. Ji ber vê yekê jî PYD dixwaze tifaqa siyasî çênebe. Ez bawer im Amerîka piştî va pêşandana û vê rola ENKS'ê û miletê Kurd sibe rabe, helbet wê deng bigihê hemû cîheta û Amerîka jî wê temaşe wê lo dest yanî çavdêr dêr nemîne. Ji ber ku ewana îstiqlal dike PYD dixwaze bi lez û baz Bêje Amerîka vaya alternatîf heye ez diçim ba Rûsya û ba nîzam ew tiştê hûn fişaran me bikin ez amade me herim bikevim hembêza nîzam û berê jî di hembêza nîzam de ye. Hîviya her aliyekî jî ya bi taybetî jî çareserî bi rêyên yasayî bi taybetî jî bi ne tundûtîjî. Bes we bawerî heye xelkekê zor beşdarî xwepêşandana bike, peyamên welatiya bo we çi ne bi taybetî jî heta nûke û gerentiya parastina xwepêşanderan çi ye? Yanî da pirsgirêk û alozî mastir nebin sibehî. Yanî mebesta me ev bû. Sîlahê herî bêguman aştiyane û demokratî ew in. Xelkê sivîl îrada we û viyana we ew e û helbet ew sibe wê ew kîn û êrîşê wana bên diyarkirin û heger ferah jî bû yanî pîvan îro miletê me ne mesela pirbûnê ye. Helwesta siyasî Ew dîwarê tirsê divê bê şikandin. Ji ber vê yekê miletê Kurd di jiyana siyasî di hundirê Kurdistana Sûrî de nemaye. Ji ber vê yekê jî ev rê gelekî baş e ku miletê Kurd serî hildê û bêje na ji xeletiyê. Kî xelet bê bêje na? Yanî îro mesela îrada miletê Kurd hatiye windakirin. Ji ber vê yekê divê miletê Kurd xwedîrol bê, xwe xwedî derkeve, bêje vê siyaseta çewt na kî bê vere bê. Ji ber vê yekê jî siba pîvaneke wê bê xuyakirin û ez bawer im îrada miletê Kurdistana Rojava xurt e lê hinekî ev kirasê kurdî yê PYD ku xwestiye Kurda pê winda bike mixabin ew distê Kurda kuşte. Kurdistana Sûrî xwedî rol bû, xwedî berxwedan bû dozey azarê de, di gelek meşa û pêşendana de. Yanî ev miletekî xwedî canfida bû lê mixabin bi vê dorpêçkirina PYD hinekî miletê Kurd Ji ber ku herîse naxwaze şerekî hundirî yan jî pevçûneke hundirî çêbe lê bes PYD ji ti carî ji kiryarê xwe nebe û her berdewam e. Ji ber ku çi neçar e miletê Kurd bi aştiyane xwe tebîr bike û ez hinekî serkeftin ji va xelkê me yê ku derkevin Rojava de li hemû gund û bajar bi awakî aştiyane û sivîl evana mafê her kesî ye. Ji ber vê yekê jî ez bawer im heker xerabî çêbûn û bandor bin ez bawer im jî wê deng li Ewropa û wê Ewropa jî bi hawara hundir û vewerî. Rêz Ebdulbasit Hemû endamê Mekteba Siyasî ya Parti Demokrata Kurdistana Sûriyê bi rêya Skypeê ji Dortmundê yên gel me dabûn. Gelek spas bû. Her bijî.